Gorreke din ya bênavnîşan ya zarokan li Kanadayê hate peydakirin. Ev sêyemîn gorra bênavnîşan e ku di nava du hefteyên derbasbûyî de tê peydakirin. Duh gorreke din ya bênavnîşan peyda bûye ku rûfatên 182 zarokên Kanadî tê de ne. Bi giştî di nava van gorrên bênavnîşan de pêtirî 1000 rûfatên zarokan hatine peydakirin. Vê yekê jî bandoreke mezin li ser civaka Kanadayê çêkiriye. Îro roja niştîmaniya Kanadayê ye. Xelkê resen ê Kanadî û çalakvanan li vî welatî daxwaz kiriye ku hemû ahengên Roja Niştîmaniya Kanada werin hilweşandin. Ev zarok di sedsala nozdeh de hetanê salên heftê yên sedsala bîstê bi zorê ji bo dibistanan hatine şandin, ji aliyê Mesîhiyan ve dersên olî ji wan re gotine ku hejmareke zêde ya wan hatine kuştin û bi kom hatine binaxkirin. Li ser vê mijarê rojnamevanê Kurd birêz Jiyan Kurdo ji Kanadayê ve bi me re ye. Birêz Kurdo dem baş ev gora herî dawî li ku der hatiye peydakirin û çi bandorek li ser civaka Kanadî û hikûmeta Kanada kiriye? Dem baş Cafer, gelek spas. Ev gore yanî di heyamekî gelekî kêm de gora sêhem e ku hatiye peydakirin. 215 kes di vê gorê de hebûne. Ew yanî ev gore piştî vê gorê tê gora ku 750 zarok tê de hebûn li Saskatchewanê belê ya ya herî yekem li British Columbiayê hate peydakirin. Di yanî ev vê krîzekî gelek mezin çêkiriye li Kanada de krîzekî hin mezin ku kêşeya koronayê hêlaya qerar yanî psikolojiya xelkî bi qasekî xirab e ser vê meselê ku hema bêje parlemana Kanadayê jî gengeşeyekî mezin tê de çêkiriye navbeyna partiyên mezin yê li nav parlemanê de. Ser li ser vê hindê îca niha wekî te amaje pê kir îro roja Kanada tê ye. Gelek bajaran dibêjin îro em roja Kanadayê rêve nabin ji bo ku rêz û hurmetek bîtin ji bo wan zarokên ku jiyana xwe bi dest dan. Hetanî niha helwêsta xelkê çi bûye? Bi taybetî xelkê resenê Kenedî. Beno lazim nîne ku em bihên paşgez bin, em dizanin şaşîtî hatine kirin û lazim e em van şaşîtiya qebûl bikin û ya ku ji destê me tê em bikin ev jî konservatîv û Kanadayê. Baş e, helwêsta xelkê resenê Kenedî çi ye ji ber ku zarokên wan bûne yên ku hatine komkujkirin? Ceva xelkê resenê Kanadayê yan xociyên yekem yan ji wan re First Nation jî dibêjin gelek gelekî toren helwêsta wan ewan bi dehan salanek ku gazî dikirin hem di nava Kanadayê hem di asta navnetewî ku dengê wan bê bihîstin mixabin dengê wan nedihate bihîstin ew jî ji ber ku dewleta Kanadayê dixwast ku vê meseleya dîrokî serpoş bike û li li dîroka xwe de li li medreseyên xwe de nede zanîn. Îca niha ku ev tişte hatiye peydakirin ew gorê bi komel yên zarokan te yê ku bê navnîşan hatine peydakirin xelkê xwecî yan First Nationên Kanadayê bi qasekî tûre ne ku heta niha zêdeyî şeş kilîsa hatine şewitandin. Kilîsayên dîrokî ku temenê wan heta 150 salan jî diçe niha kilîsa têne têne şewitandin. Gelek kesên ku rojek li rojan yek ji wan zarokan bûne ku di wan xwendingehan de ku ji wan re digotin residential school tê de bûne psîkolojiya wan bi qasekî Tevlî hev bûye ku dewletê hindek ekîbê gelek taybet danane ji bo ku li bara psîkolojî bi wan re bigehin. Baş e. Birêz Kurdo vêca xwesta xelkê çi ye? Yanî xwesta xelkê resten yê ku niha ku tu dibêjî gelek tûre û hêrs in. Xwesta wan çi ye û çareya hikûmetê çi ye? Xaka xasta xelkê resen ev ye ku ew meseleye bi cinosayd bê naskirin. Yanî di her aliyekî de tu vê vê meseleyê de lêk bide ev tiştê cinosayd e. Yanî li sala 1980 ev proseya. Residential Schoolê dest pê kir ku zêdeyî 150,000 zarokan bi zorî ji destê malbatên wan derxistin û birine wan xwendingehan, xwendingehên ku daîmî wan dibûn. Zêdetir weke zîndana bûn heta xwendingehan ji ber ku te heqê vê hindê nebû ku tu êwarî biçî mala xwe. Tu tê de tu diçûyî tê de tu du salî bûyî tu mezin dibûyî tu dibûye pênce salî. Êca li van xwendingehane de ew xwendingehane de di kultura te diguhertin, dînê te diguhertin, te dikirine mesîhî û çanda te ji te dûr dikirin û gelek bara sexual piçûk dihatine hevkirin. Vêca xelk ser vê meseleyê gelekî gelekî tûre ye û dibêjin em dixwazin ku ev tişte bi cunîsa yek bê naskirin. Du Papayê Watîkanê ku ku Kilîsaya Katolîka Watîkanê berpirsê rêveberiya van xwendingehane di destê wan de bû dibêjin em dixwazin ku Papayê Watîkanê bi resmî bi xwe bihê ser axa me û lêborînê li me bixwaze yek, du dewleta Kanadayê ku piştîwanî li li vê programa ku Kilîsaya Watîkanê bi rê ve dibir vê meseleyê wekî cînosayd bide naskirin. Li sala 2008 Stephen Harper ku vê demê Ser şolê bû li Partiya Konservatîvê bû evan evî lêborîna xwe xwest bû yekem car û li sala 2017 an jî Justin Trudeau lêborîna xwe xwest lê ew xelkê dibêjin lêborîn çi derdekî ji me derman nake ji ber ku ewane piçûkê wan hemû birin li beyn birin evên ku hatin evê ku Malê jî heta roja îro jî ku pîr û kalin bi kêşeyên îtiyadê bi bi Nîşana dermana bi bi vexwarina meşrubatekê zêde ne ku dilxwaz be belkî ku psîkolojiyan bi qad bi qasekî têk çû ku îro îro ew kêşeyên îtiyadê û kêşeyên psîkolojî bi nêşa malbatên wan jî têk daye. Yanî Dema tu biçî nav ev cihê ku xelkê xweciyê Kanadayî lê dijîn tu bawer nakî ku tu li Kanada Baş e gelek spas. Belê. Dibêjin yek ew mesele bê wek cînosayd bê qebûlkirin du papa bê lêborîna xwe bixwaze wê xwastekên xwe yê dî ji bo ku em ew birîna ku dîrokî ku heta niha jî vekirî maye em bê gel Baş e gelek spas. Negotiye û ku em ê bihên lêborîna xwe bixwazin problêmê îşa ye. Ez ser vê hingê jî tirsek heye ku eger papa bê lêborîna xwe bixwazin. Baş e wextê me xilas êdî dî deng jî wa êdî xira dibe bi wazihî nage. Birêz Jiyan Kurdo rojnamevanê Kurd li bajarê Londona wîlayeta Ontarioya Kanadayê bi me re bû gelek spas bû te.